Xwedê dua dirozge we Xwedê dua dirozge we bike gelê xwişkî û birayên delal. Îro ez dixwazim we re ji kitêba destpêbûnê bixwînim ji Bîbliyayê. Çawa Xwedê meriv xuliqand û meriv bona çi meremî xuliqand. Lê ez li ser van yekan kin bisekinim ku paşê dîsa Xwedê rame wê wextê me hebe em ê li ser vê yekê dûmayî kin. Lê heta ku ez pêm bigihîjime xuliqandina mêriv, pêş de dixwazim çend xeberan ji destpêbûnê serê yekê ji rêza yekê heta heştan bixwînim ku em binêrin Xwedê pêş de çawa dest pê kir. Demek nivîsar e. Serê serî de Xwedê ezman û erd afirand. Erd bê cûre û vala bû û tariyê li ser kûraya bê bin girtibû û ruhê Xwedê li ser avan digeriya. Xwedê got, Bira bibe ronayî û bû ronayî. Xwedê dît ku ronayî qenc e, Xwedê ronayî ji tariyê cuda kir û Xwedê ronayê re nav kir roj, lê tariyê re êvar. Şev û roj bû roja pêşiyê. Xwedê got, Bira nava avan de îdare hebe ku avên jêrin û yên jorin ji hevdu başqeke. Xwedê îdare çêkir û avên binê îdarê ji avên ser îdarê başqe kir. Xwedê navê îdarê danî ezman. Şev û roj bû roja dudan. Demek gudarê hêja. Em dibînin ku Xwedê serê serî de kin tê gotinê ku erd û ezman afirand û her tiştên ku nava erd û ezmên de hene. Demek ji vê yekê tê kifşê ku nava arşê ezmên de tenê yekî xuliqdar heye. Xwedê çaxê tê gotinê ku Xwedê ezman û erd afirand, cê dinêna tê gotinê ezman û erd û her çi ku nava wan de heye. Li nava wê yekê de dikeve hem milyaket, hem heyînê nava ezmêne din, hem stêrk, tav, hîv û her çi ku hene. Wisa jî çi ku nava dinyayê de hene, nava behrê de, ser dinyayê û binê dinê de. Demek xuliqdar tenê Xwedê ye. Lema em gerekî çawa xuliqdar pesnê xuliqdariyê tenê bidine Xwedê xwe. Demek ew e Xwedê kê ku erd û ezman afirandiye. Tu car tiştên xuliqî nikanin bibin afirandar. Afirandarê şixulê destê Xwedê. Li vir afirandin derheqa mêriv de ye. Çawa Xwedê meriv afirand. Nivîsar e, Xwedê got, Em bi nîgara xwe û mîna xwe meriv bixuliqînin. Ku hikûmî li ser mehsên behrê, teyredên ezmên, heywanetan, terewilên dinyayê û hemû şûlikên ku li ser erdê dişilûkin bikin. Xwedan Xwedê ji toza axa erdê meriv çêkir û bîna zêndîbûnê pifî bêvla mêriv kir û meriv bû rihberekî zêndî. Û Adem xaxa nav li hemû heywanetan, teyredên ezmên û hemû rewirên kewşên kirin, lê layîqî wî tu komekdar nehate dîtinê. Xwedê xeweke kûr anî ser Adem û ew kete xewê. Hingê Xwedê ji parxana wî yek hilda dewsê goşt dagirt. Xwedê ew parxana ku ji Adem hildabû veguhast û jinek ji wê çêkir û ew anî cem Adem. Adem got, Niha ev hestû ji hestê min e, beden jî ji bedena min e. Wê re wê bêjin jin. Çimkî ew ji mêr hate hildanê. Xwedê got, Ji ber vê yekê mêr wê dê û bavê xwe bihêle û xwe li jinê bigire û her du bibin bedenek. Demek em dibînin serê serî de çawa Xwedê her tişt afirandin, min kin xwend heta Adem û Hêwayê. Tiştên mayîn jî nivîsare ku Xwedê çawa xuliqand. Bona heywanetan nivîsare, bona terewilan, bona şûlikiyan, bona daran, bona şînayê ku Xwedê çawa xuliqand. Lê çimkî meremê min li ser meriv e, bona wê yekê me ew tişt tê berdan, nexwend. Demek eva roja şeşa bû ku Xwedê meriv xuliqand. Roja pêşî erd û ezman kin tê gotinê, paşê hûr dike ku Xwedê çawa meriv tiştên mayîn xuliqand, paşê bona mêriv tê gotinê. Demek merivê li ser dinyayê çawa xuliqdar miletê me gelek caran di xalqê elamê. Xaliq yanî xuliqdar, xuliq ku ewî xuliqand. Meriv borcdar e ber Xwedê. Borcdarê Xwedê ye, çimkî xuliqdarê me, efrandarê me Xwedê ye. Wê yekê de tenê em gerekî pesnê Xwedê bidin. Wê yekê de tenê hukmê Xwedê li ser me heye. Em borcdar in ku wî nas bikin çawa Xwedê xwe, çawa Xuliqdarê xwe. Û nivîsar e gava Efran got Xwedê navê merivê pêşin danî Adem. Lê Adem navê jinê danî Hêwa. Û Xwedê dît ku ew her tiştên ku xuliqandibûn gelekî qenc in, şev û roj bû roja şeşan. Demek Xwedê meriv xuliqand. Lê gava me em dîna xwe bidinê çi hate gotinê? Xwedê got, Bi nîgara xwe, mîna xwe em meriv bixuliqînin. Gava em kitêbê dixwînin, bona gelek tiştan nivîsere, Xwedê ev tişt çêkir, ew tişt xuliqand, ew tişt efirand, ev tişt pêşdanî. Lê bona tu kesî nehatiye gotinê ku Xwedê bigota, bi şiklê xwe, bi nîgara xwe em bixuliqînin, lê tenê bona meriv. Ev gotina Xwedê borcekî giran dike stkura me. Borcekî mezin dike ser me. Em borcdarê wî ne, çimkî em bi şiklê wî ne. Rast e ev borc e, lê usa jî em dikarin bêjin bona me rûmet e. Xwedê ev rûmet tenê bona meriv kir. Heta milyaketên ezmên re jî nehatiye gotinê. Xwedê bi gota yanî em bi şiklê xwe yan bi nîgara xwe bi mîna xwe bixuliqînin. Na. Heskî milyaket û melek ji ezmên in lê navê mêriv, heqê mêriv hê giran e. Çimkî ew bi şiklê Xwedê xuliqîn. Rast e roja îroyîn Milyaket û melek bi qewata xwe, bi çûyîn hatina xwe ji meriva qewattir in, lê bi bahê xwe ew ji merivan nimiztir in. Çimkî nîgara Xwedê, şiklê Xwedê li ser me ye. Û demek dîsa diwekilîn ev him borc e li ser me, him jî rûmet e li ser me. Bona wê rûmetê em ê caba xwe bidin. Lê bi rastî em carna dibînin meriv xaxa xwe nimiz dikin. Xaxa xwe pêpes dikin. Meriv xaxa rûmeta xwe inda dikin. Çawa? Xwedê em xuliqandin. Em ser hemûya re xuliqandin. Ser dinê çi ku hene. Çawa padşa meriv xuliqî li ser hemû tiştîn. Lê îro em carna dibînin meriv şiklên heywaneta, şûlikya yan tiştekî mayîn çêdikin û wan dihebînin, xwe nimiz dikin ber wan tiştên ku ji wan nimiztir in. Ev şerm e. Ev ne rastî ye. Em rûmeta Xwedê erdê dixin. Em şiklê Xwedê erdê dixin. Îzna me tune, Xwedê destûr nedaye ku em ber tiştekî mayîn xwe takin û wan tiştan bihebînin. Em tenê Efirandarê xwe, Xweliqdarê xwe gerekî bihebînin. Şikir navê wî re heta hatê. Paşê tê gotinê dibêje Xwedan Xwedê aliyê rohilatê li Adanê da. Xasbaxek danî û merivê ku wî çêkiribû li wir cîwar kir. Û Xwedan Xwedê ji erdê hemû vi darên bi dîndara xwe hewas û xwarinê re baş hêşîn kirin. Û li goveka xasbax de jî dara jiyînê û dara zanebûna qenciyê û xirabiyê hêşîn kir. Demek çi tê gotinê? Xwedê hemû darên li ser dinyayê hêşîn kirin, çê kirin. Du dar hebûn. Yek navê wê dara jiyanê bû, lê ya din navê wê ev bû, dara zanebûna qenciyê û xirabiyê. Demek Xwedê çi kir? Divê Xwedê meriv hilda li xas baxê Adanê de cîwar kir ku wê bêcer ke û xay ke. Xwedan Xwedê temî da û gote mêriv, Ji her rezên darên nava xasbax de dikarîn bixwî, lê ji dara zanebûna qenciyê xirabiyê nexwe, çimkî wê roja ku tu ji wê bixwî tê bimirî. Hela binêrin hezkirina Xwedê, rema Xwedê. Xwedê îzin da, destûr da ji rezê her daran dikarin bixwin. Heta ji rezê dara jiyanê jî. Lê ji dara zanebûna qenciyê û xirabiyê Xwedê destûr neda. Pirs ne ev e ku Xwedê tematî kir. Zanî ça, mîna ça temamiya dinê da Adem. Temamiya cinetê aha gotî baxê xas baxê Adanê da Adem û Hêwa. Mîna ça nişkê va mesela em bûna temam der dorê me erd û xalê hemû bax û bostan hemû bidana me. Gelo lazim bû me gora Xwedê nekira tenê ji darekê gotiye nexwin em bêjin na gehek em wê kevin jî. Em gehek dest xwe dirêjî wê darê kin jî. Li vir pirs ne ew bû ku rezê darê de çi hebû. Belkî hinek bifikirin belkî ji rez bû ku heger bixwarina wê bimirana. Na. Ne ku rezê darê de mesele jehr hebû ku meriva wê bixara bimirana. Na, pirs ne ev e. Lê li vir pirs bona kemiyê ye. Xwedê her tişt da wan. Lê Xwedê dixwast Adem û Hêwa hînî gudariyê bikira. Tenê temî keşt wan re ji vê darê nexwin. Lê heger wê çi çax Xwedê îzin bida ji wê darê bixwarin ew jî karê Xwedê bû. Çimkî heger Xwedê ew dar çêkiribû wê wext bihata, zeman bihata Xwedê wê destûr bida bona wê darê jî ku ji rezê wê bixwin. Mîna ça em ha tiştekî bi vî teherî bêjin, bi cûreyî. Mesele meriv wê bên, mêvan wê bêne malê, dê bav diçin xwarin dikirin, tînin datînin ku tevî mêvana neferê malê ji pê re rûnin. Mesela kêf bikin û bêjine zarokan, bêjin hûn dest xwe nedin filan yan pêvan tiştî. Mesela me zeveş kiriye, van zeveşa ker nekin. Em ê tevî mêvana rûnin û bixwin. Lê nişkêva zarokek bigire heta ku mêvan bêne xwe re ker ke. Serî ne zeveşta bû, tişt xerabî ne zeveşta bû, lê xerabî vê yekê de bû, ne guhdariyê de ye. Ku dê bav dibêjin dest xwe nedê, ew zû dest xwe didê. Wisa ji Xwedê gotibû, dest xwe nedê, demek wan temiya Xwedê teriband. Temiyên Xwedê jiyan in. Temiyên Xwedê amir in. Heger meriv temiyên Xwedê berde û jiyanê berde, rêya rast berde, çimkî Xwedê rastiyê nîşanî meriv dike. Lema divê çi kir? Xwedê çaxê temî da got ji wê nexwin, gava hûn bixwin hûn ê bimirin. Wan gudariya Xwedê kir hingê. Diçûn dihatin dora baxê lê rojekê êdî nizanin çiqas wext derbas bû divê mar. Yan bi cûrek din dibêjin mar hate baxê Adamê. Adem rex hêwayê sekinî bû. Paşê em ê va bibînin gava bi hînkirina mar dest xwe dirêjî fêkiyê awa gotî res dike, hêwa ges dike, dide mêrê xwe Adem jî ew jî dixwe. Awa gotî tê kifşê ew rex hev sekinî bûn. Lê mar jinê re xeber da, Adem re xeber neda. Çimkî wî zanibû nikare Adem bixapîne. Lê gava jin bikeve bona xatirê jinê Ademê pey here. Ji bo wê yekê dibê got. Lê çaxê dibêjin mar kitêba aşkeretiyê de curekî din gotî eyantiyê de. Li wir dibê ew marê pêşin ew ew melek bû yê ku Adem û Hêwa xapand. Yê ku baxê cinetê de, baxê Adanê de xas baxê Adanê de meriv xapand. Li vir tê kifşê wî ça dibê bi şikilê mar Xeber dida Adem û Hêwa re û divê got, Çima rast e ku Xwedê got ji tu darekê nava xasbaxtan nexwin? La binêrin, berxa derdixe. Mîna çaha dixwaze hinekî gotina Xwedê şikê bavêje ser gotina Xwedê. Çima rast got yanî belkî şaş got. Lê hêwa hingê yanî pişta Xwedê digire yanî dibêje na, dixwaze bêje Xwedê tiştê wisa negotiye lê ev giliya ji hêwayê dikişîne, sirrê dixwaze derxe. Binêre temiya Xwedê li ku heye ku ew temiyê bide teribandinê ku Adem û Hêwa gunehkar derên. Lê Hêwayê sirra xwe vekir, sirra ew sirra Xwedê başqe wan re gotibû wî wê vekir. Divê Hêwayê got, Em dikarin ji rezê her daran darên xasbax bixwin, lê tenê bona rezê dara ku goveka xasbax daye Xwedê got ji wê nexwin û lê nekevin. Yanî na hûn ê bimirin. Hingê mar got, Tu car hûn namirin. Xwedê zane ku çaxê hûn ji wê bixwin, çavên we wê vebin û hûn ê bibin mîna Xwedê. Qenciyê û xirabiyê bizanibin. Hela binêrin, Hêwa dibêje, Xwedan gotiye ji wê nexwin. Gava hûn bixwin, wê rojê hûn ê bimirin. Lê mar dibêje, Na, hûn namirin. Lê Xwedê zane, hûn ê bibin mîna Xwedê. Demek bi zarê xwe aşkere nabêje Xwedê rast nabêje yan nabêje Xwedê derewa dike. Lê vir pirs ev e, divê Xwedê aha gotiye lê ew divê na. Yanî derew e. Ewî serê xwe jortir xeber da wî melekî. Ji xwe mestir xeber da. Gotina Xwedê aha dibêje, ew dibê na. Ew dibêje na. Çi Xwedê gotiye tiştê sa nabe. Hûn namirin. Xwedê dikaribû hingî destê hêwa bigirta ku hêwa dest neavîta wê darê. Lê hingê gava Xwedê nehişta merivê belkî bifikiriya timê. Belkî mar rast got, Ev Xwedê çima nahêle? Lê Xwedê hişt ku îzbat be gotina wî rast e. Heger gotina Xwedê nekin merivên unda bin. Dibêje, Ew ê ji rezê wê hilda xar û da mêrê xwe jî û wî jî xar. Rex hêwayê sekinî bû Adem û çavên wan herduyan vebûn û wan fehm kir ku tazî ne. Wana belgên ji darê hêjîrê hildan xapêçan yanî şerma xwe eyba xwe veşêrin. Lê nehate veşartinê. Paşê tê gotinê gava Xwedê hat, lê wan xwe veşartibû, ditirsiyan ji Xwedê. Xwedê got, Adem tu ku yî? Adem cab da, lê vegerand got, Gava min dengê te bihîst. Ku tu nava xas bax de digerî, ez tirsiyam û min xwe veşart. Çimkî em tazî ne. Xwedê pirs da, Xwedê zanibû lê dixwest bida xeberdanê. Ku wan gulê xwe hilda ser xwe lê hilnedidan ser xwe. Xwedê got, Lê kê te re got belkî te ji wê darê xwar ya ku min gotibû jê nexwin. Adem negot, Xwedan min bibaxşîne, min neheqî kir, min temiya te teriband. Zû dixwaze xwe bi cûrekî din ê afû bike. Avîte ser jinê. Ew jina te çêkiribû te da min, ew ê ez dame xwarinê. Ê hestî jin na kî hebe te temîz zanibû te çima gura wê kir. Paşê gote jinê ew te çi kiriye ku mar ez xapandim. Tu kesî gunê xwe neda ser xwe. Lê Xwedê nifir mar kir. Got, Ser zikê xwe bikişî, xaliyê bixwî, zureta jinê serê te bipelîxe, tu jî pehniya wî bigezî. Bi rastî çaxê dibê Xwedê nifir mar kir, ew nifir çû ser wî melekî yê ku bi şikilê mar, bi dilqê mar awa gotî ya xwe kiribû. Isa jî Xwedê nifir anî li ser dinyayê. Nifir Adem kir. Got, Vir şûnda tu pê xûdana eniya xwe bijî. Tê kifşê hingî wan ew rehet dijîtin lê niha jinê re ji got êşê zaranîna te zêde bin. Demek roja ku guneh hate dinyayê êş û êşûk, nexweşî, zehmetî awa gotî cefa hate dinyayê. Nifir hate dinyayê. Lê tiştek belkî em pirs bikin, lê Xwedê gotibû roja te bixwî wê rojê tê bimirî. Belê esa jî bû. Bi ruhanî Adem û Hêwa mirin. Awa gotî. Heger em Xwedê nas dikin em zanin kitêba Xwedê de nivîsere Xweda dibe ez im jiyîn, ez im rastî, ez im rê. Gava wan temiya Xwedê teriband, ji Xwedê qetiyan ew ji jiyînê qetiyan, mane bê jiyîn. Hema wê rojê de ruhê wan mir. Çawa cikî Îsa divê bira mirî miriyê xwe çal kin yan defin kin. Awa gotî rast e zê diçin tên lê bi ruh mirî ne meriv. Yê ku hela hê venegerane ber bi Xwedan. Demek hema wê rojê de koka nexweşiyê, êşê, şûkê, gune, gunekariyê, neheqiyê kete nava dilê mêriv, kete nava hişê mêriv, kete nava binyata mêriv. Ew binyata paqij e ku ji Xwedê de bû, ew inda bû. Binyata paqij çû ya neheq hat nava mêriv. Li vir dîsa rehma Xwedê heye. Rast e, rehê wan ji Xwedê çabêje tevgirêdana Xwedê, ji binyata Xwedê qetiya, lê Xwedê ji wan dûr neket. Rast e wan êdî nikaribû Xwedê xwe fehm bikin, nikaribûn bizanibin Xwedê çi dixwaze ji wan gelek car tiştan de. Rast e temizayê re bêkêr bûn lê Xwedê dest xwe ji wan nekişand. Xwedê wan re xem kir. Got, tê gotinê kinc çêkir û wan kir. Pêştî wê yekê min anî bîra we ku Xwedê got, Zureta jinê wê serê mar bipelêxe. Awa gotî çi ku mar, mar, kiriye, zuretek ji jinê ne ji mêr. Awa gotî ji qîza bikir wê bibe û wê ça dibê heyfa mêriv ji wî marî hilde. Li vir dîsa ev pêxembertî ye. Ev aşkeretî ye. Xwedê aşkere dike, eyan dike. Me pê dihesine ku hê wê zeman bên ku ji jinê wê yekê bibe ku bona meriv bikeve hicetê, bikeve nava şer tevî wî marî, tevî melekî û ça divê koma wî. Wê mêriv ji destê wî derxe. Wisa ji bo hemî ez bona wê yekê naxwazim hûrgilî bisekinim. Wisa ji Xwedê ji qîza bikir Îsa Nûranî dinêxist. Ewî bona gunê merivan jîna xwe da ku gunehên me afû bin. Lê li ser vê yekê em ê paşê binêrin. Lê çi dimîne bona mêriv? Meriv raste ket lê dîsa bahê wî, qîmetê wî li ser ma. Mîna zêrekî. Zêr heskî bikeve nava heriyê, bi nava mesele cîkî ku ne paqiş be, qirêj be, lê dîsa zêr dimîne zêr, bahê wî dimîne bahê, qîmetê wî dimîne qîmet ser wê. Usa jî Xwedê rast e dît ku meriv meriv gune kir ket. Lê çi ku Xwedê gotibû ew tişt cem Xwedê nivîsar bû mabû. Meriv şikilê Xwedê de, nîgara Xwedê de mîna Xwedê hatiye xuliqandinê. Ji bo wê yekê Xwedê xem kişand û Xwedê meriv xay kir heta bê ew roj ku rizgarkirê dinyayê, rizgarkirê merivayê bê dinê û wî rizgar bike. Ew Îsa Nûranî bû. Tenê pê xûna wî gunê Adem û ziretên Adem afû dibe. Û çimkî Adem û Hêwa gunehkar bûn, êdî zelal e divê rezê darê ji darê dûr nakeve, giya ser koka xwe şîn dibe. Çawa Adem gunehkar bûn, em jî yên ji Adem bûn gunehkar bûn. Carna miletê me divê em ne ji Adem in. Pak, yekî ji ku miletê me xalis e, bê qusûr e himberî xelqê. Min pirs da ewî digot. Min got ela bisest pirs pirsekê ji te bikim. Çi gune heye ku miletên mayîn dikin, miletê me nakin? Xelq dizê dike, miletê me jî dike. Derewa dike, em jî dikin. Her çi ku xirabî tê kirinê nava miletên mayîn, miletê me de bêqisûriya me ku ma? Temizî, paqişaya me ku ma? Demek em jî ji Adem in. Yan yekî got em ne ji Adem in, min pirs dayê min got lê çima em mîna ziretê Adem in? Te bira sê destê me hebûya, sê çavê me yan du pozê me hebûna. Yan em curek xûna me xûna wan yek e. Çaxê yek nexweş dikeve dikarin xûna yekî bidine yekî ji miletê me yan xûna ji miletê me dikarin bidin ji xûna yekî ne ji miletê me. Em hemû her bêjî wek çax tê gotin organîzma me yek e. Ha qasî ev derew ji nava miletê me de hatiye gotinê ku sozê Adem re dayî nişkêva miletê me war nebe. Eva ji nexêrxwaziyê ye, ji dîsa mîrê xirab e, melekê xirab e ku ev vî tiştî de em xapandine ku em sozê Adem nestînin kîjan Xwedê soz da ku roj bê rizgarkir wê bê we aza ke. Demek Îsa Nûranî bona me jî hatiye. Ev bona min jî bûye qurban, bona te jî bûye qurban. Bona temamiya dinyayê bûye qurban. Lê îro cinê xirab çi dike? Ew dixwaze me bixapîne, miletê me bixapîne ku miletê me soz û pêşkêşa Xwedê dûr bimîne. Qebûl neke ku inda be. Lê xwişk û birayên delal ez ça dibê bi gotina Xwedê ber bi we ça dibê vedigerim xeber didim dibêjim ku hûn para Xwedê ne. Hûn bi destê Xwedê hatine xuliqandinê. Hûn zuretê Adem û Hêwayê ne. Hûn jî gunehkar in çimkî giya ser koka xwe şîn dibe. Lê şikir Xwedê, Xwedê mecala afûbûnê daye me. Çawa em ji Adem û Hêwa ne, usa jî Îsa bona me ye. Îsa Nûranî, Îsa Mesîh. Ku gunehên me bi wî afû bin. Demek ev mizgînî bona we hemûya ye. Hinek miletê me dixapînin dibêjin ev ne bona me ye, ne bona miletê me ye. Na, ev derew e. Bona temamiya zuretên Adem e. Bona temamiya merivan e. Çimkî tu jî bi şiklê Xwedê hatî xuliqandinê. Navê te, dengê te, rûmeta te ji hemû meleka bilindtir e. Şerm e ku em ber meleka te bin, meleka bihebînin. Çimkî em nîgara Xwedê hatine xuliqandin. Em çawa nîgara Xwedê takin ber meleka yan tiştên efrî? Bira Xwedê we xay ke. Navê Xwedê pîroz be. Şikir navê Xwedê bona vê rastiyê ku em pê hesandin. Xwedê we xay ke. Amîn.